destpêka sedsala 21 de tevî hemû zordestî û asîmilasyon û polîtîkayên tunekirinê ên çaralî, eger em îro behsa kultur, ziman û edebiyata Kurdî bikin, yek ji rolê sereke ev e ku serkeftina muzîka Kurdî ye û ya dengbêjî, çîrokbêjî, stranbêja ye. Ew bîrewariya sedan sala ye. Tevî hemû popülerîte û aktualîteya xwe jî muzîka Kurdî hêjî zêde nebûye mijara xebatan. Kilam û stranên Kurdî bi nota û gotin wekî antolojiyekî muzîka Kurdî ye. Bi hezaran kilam û stran bi rêzik, alfabetîk cihê xwe tê de digirin. Tu diyalektîk û devokên Kurdî tu herêmên Kurdistanê jê nekê min. Cewad Merwanî bi salan wek dengbêjekî nûdem ketiye pey şopa wan kulam û stranan ji arşîvên Radyoya Êrîvanê ta Radyoya Bexdayê û Kerkûkê berhevokên folklorê her tişt li hev civandiye. Pirtûka kilam û stranên Kurdî ji aliyê lêkolîner û hunermend Cewad Merwanî ve hatiye amadekirin û ji weşanxaneya Avestayê derketiye. Cewad Merwanî jî ji Farqîna Amedê Bakurê Kurdistanê ye.